Bajarê Wêranşehrê li pûzê zinêr e lo wilo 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 lo wilo. Navê min Siyan Mistefa Nebo, ji bajarê Efrînê, temenê min 16 in. Ez dixwînim û karê çand û hunerê jî dikim. Destpêkê min çar saliyê xwe de dest bi strana kir û piştre ketim heft saliyê tevlî koma civîkên Zerdeşt yên Êzdîn Efrînê bûm. Dema ez bûm deh salî em koçberê Şehbayê bûn ji dest şer. Salekê me tu karê nedikir yanî em sikinî bûn. Piştî salekê carek de em kom bûn. Em ji neh kesî em sê kes tenê hebûn. Dor de me dîsa çanda xwe rêxistin kir. Dîsa di destpêkê de me ava kir. Em di şahiyan derketin di festîvala de. Dor de êdî êdî min cihê xwe çand di hunerê de her pirtir girt. Mûyela min ya pir jî li ser gîtarê hebû. Dor de jî min dest bi gîtarê jî kir û tamborê jî xist. Ê pir hêz da min an jî piştgiriyê min girt malbetê min bû, bav û dayikê min bûn. Wan yê herî pir piştgiriyê min girt û ji bo min jî gav avêtin her gişt me vê astî. Dema ez hildikişim ser dikê yanî destpêkê dilê me pir lê dikeve yanî. Ema piştî demekê pir kin dema ez dibînim kesên hember min guhdar dikin, bi min re bandor re dibin, moralê min bilindtir dibe yanê hêzekî bi min re çêdibe. Êdî ez dikarim û hez dikim jî hestê wan bi gotinê xwe diyar bikim. Dibêjin wisa goşt bê neynûk nabe yan jî mirov bê av nabe, ez jî bê stranan an jî hunerê nabim. Li ba min huner her tişt e yanî pir girîng e û mirov huner jî yanî bi xwe tiştekî pir pîroz e yanî xwedî nirxekî Pir giran û buha ye. Yanî mirov dikare bi rûya hunerê hestên xwe tu di aliyê stranan, di aliyê şano, di aliyê guvendê de li milet bide naskirin yanî bide diyarkirin derxe û çanda xwe yên kal û bavê xwe jî bide diyarkirin yanî hemî milet stranan êşê xwe di stranan de diyar dikin, guhdar dikin, distirên. Ji ber wê li ba min stran yanî ya herî girîng e û hezkirinek min bê dawî jê re heye. Stranê min yanî hemî li ser êş, êşê me gelê Kurd em di çire derbas bûne, em çire derbas dibin, li ser êşa welatê me, li ser lehengî, li ser şer, carna jî li ser evîniyê, li ser hezkirinê. Ez di gelek çalakiyan de beşdar bûm, mîna Cejna Newrozê, Cejna Jinê, Cejnê me yên Êzidiyan weke Çarşema Nîsanê, weke Pêxûnê û di gelek festîvalan de me kar û xebatê xwe berdewam kir û em cihê xwe nesekinîn. Hayî Edûlê go hayî Min dî xele qewlê begê ketiye malanê Axirê şerikê ketiye kolanê Lê anî kalê 70 salî derketî pêş keç û bûkê dest bi heney Derketine ji pêş çiya û perdane Hinêka digotin talane Lê anê hênika digotin fermane. Li dawiyê ez dibêm, divê her mirovekî ji me an jî her ciwanekî ji me xwedî li çand, li ziman, li dîrok, li hebûn, li xwe, li kurdiyeta xwe derkeve. Yanî divê em wek cinan, ciwan em cihê xwe nas bikin. Yanî bi taybet di demê me yî niha em hewl didin ku em jî weke hemû gelên din, hemû netewên din em di nav dîrokê de, di nav vê cîhanê de em werin naskirin, em jî bi weke netewê gelê Kurd em bi zimanê xwe bixwînin, em bi zimanê xwe bijîn li Kurdistanê xwe. Yani divê her ciwanek ji me heger di çi aliyê de be, heger di aliyê pênûsê, heger di aliyê çekê, heger di aliyê muzîkê kar bike, xebat bike, xwe pêş bixe û divê her kes an jî tu kes Mebe asteng ji wî kesî re, divê em hemî piştgirtiyê hev bigirin û em gelê Kurd em hemî bibin yek.